Kûsî. Robîn hevalê min yê zarokatiyê bû. Wekî şervanekî jîr 22 salên xwe yên herî delal li serê çiyê derbas kiribû. Piştî ku şer qediya li gundê dêbavê xwe bi cî war bûbû. Berî heşt mehan ez çûm serdana wî. Ji serê çiyê bi xwe re kûsiyek anîbû. Piyekî kûsî birîndar bûbû û bi delalî hatibû pêçan. Ji me bêtir her dem bala wî li ser kûsiyê wî bû. Min dêna xwe dayê, gelek caran te digot qey bi kûsiyê xwe re dipeyiviya. Di derbarê kûsî de min çend pirs jê kirin, lê bersiveke zelal neda. Dema ku em vegeriyan, bavê wî ji me re wiha got, Ew kûsî hevalê wî yê herî baş e. Gelek hevalên wî serê xwe dan haziran, lê ew kûsî ji piyekê xwe bi guleyekê birîndar bûbû û ji şer sax filitîbû. Li serê çî 15 salan di sir û seqem û şilî û piliyê de bi hev re mane. Ez nizanim ji ber çi, lê dilê min bijiya hevaltiya wî kûsî.